Di berdewamiya belavbûna vîrusa Koronayê yan jê Covid-19 û bilindbûna rewşên bi Koronayê ketine û rewşên mirinê li cîhanê, divê mirov birênmayên xweparistinê pabend be, da ku rêgiriyê li ber belavbûna nexweşiyê were kirin. Yek ji wan rênmayan ew e, dibe ku xelk li malên xwe de bimînin da ku ji kombûnê dûr bikevin. Lê gelo cudakirina tenduristî di malê de çi ye? Kesên pêwîstiya wan bi cudakirina tenduristiyê li malê kîne? Rênmayên wê çi ne? Çi baş e di dema cudakirina tenduristî li malê bike? Cudakirina tenduristî di malê de bi zimanê îngilîzî jê re dibêjin quarantîn, ew bêje dema belavbûna nexweşiyekê li tevaya cîhanê tê bikaranîn. û wateya wê, cudakirina kesên ku guman li wan tê kirin, nexweşî gihiştiya wan, eger heye li malê an ku di avahiyeke tenduristî de bimîne, da ku nexweşiyê negihîne kesên din. Kesên di dema cudakirina tenduristî di malê de divê çavdêriya tenduristiya xwe bikin, eger hez bi nîşanan kirin, peywendiya aliyên tenduristî bikin. Kî pêwîstiya wan bi cudakirina tenduristî li malê heye? Li gorî rêxistina tenduristiyê ya cîhanî ew yek, ji bo kesên ku guman li wan tê kirin vîrusa Koronayê yan û gihiştiya wan, lê ti nîşanên wê hîn diyar nebûne. Derbarê vîrusa Koronayê û cudakirina tenduristî li malê li ser van kesan tê kirin. Kesên ku berî niha danûstandin bi hilgirên vîrusa Koronayê re kirine, lê tenha ti nîşanên vîrusa Koronayê li ser wan diyar nebûye. Kesên ku ji bajarên têda vîrusa Koronayê belav bûye û ta 14 rojan di cudakirina tenduristiyê de dimînin. Kesên ku têkiliyê bi kesekî re ji dewletekê ku têda vîrusa Koronayê belav bûye kiriye. Rênmayên cudakirina tenduristî li malê çi ye? Li malê bimîne û neçe kar û dibistanê. Pêşwaziyê li mêvanan di malê de neke. Pabendî bi rênmayên xweparistinê bibe wekû destşûştin bi av û sabûnê ji 20 ta 30 saniya, bi taybetî piştî koxikê. Destê xwe nede çav û bêvil û devê xwe. Klînîksên xwe piştî bikaranînê yekser bêxe selka zibilê de. Divê hemû endamên malbatê yên di malê de destê xwe bişin û nedin çav û bêvil û devê xwe. Divê endamên malbatê beşdarî di kel û pelên di nava malê de nekin û divê ew kel û pel bi ava germ û sabûnê piştî bikaranînê were şûştin. Destikên derî û mêze û mobayl divê bi berdewamî werin paqijkirin. Ji malê dernekeve, bi taybetî li deverên giştî. Alavên veguhestinê yên giştî bikar neyne. Çavdêriya tenduristiya xwe bike û eger te hest bi bêhintangbûnê yan jê binidbûna pileya germê bikî yan jê koxik, dibe ku peywendiyê bi aliyên tenduristî bike û nabe yekser berê xwe bidî nexweşxaneyê. Li gorî ku aliyên tenduristî dibêjin divê kesên ku temenê wan li ser 6 salî be û di nav bajarê wan de vîrusa Koronayê belav bûye, xwe cuda bikin ji ber ku ew vîrus li ser jiyana wan metirsiye. Li gorî rêxistinên tenduristî, eger piştî 14 rojan ji cudakirina tenduristî ti nîşan diyar nebû, ew kes dikare vegere jiyana xwe ya normal. Çi baş e di dema cudakirina tenduristî li malê bike? Li gorî pisporên derûnî di dema cudakirina tenduristiyê li malê ya herî baş ew e ku ew kes bi çalakiyan rabe, da ku derûniya wê baştir be wekû danûstandin bi hevalên xwe re li ser torên civakî, lê ne demeke dirêj, pirtûka bixwîne her wiha werzişê bike.